Malpera Nûçeyana aksiyos ra gihand ku seroke Amerîkayê Donald Trump si be hase şeme. Vîlî odeya revşana kes rasmi biraye darin payê bilindin evlekarî û siyaseta derve ya rêveberiya Swêrê li ser danûstandina navokiyên Îranê re civîneke veşartî pêk. Lî gorî verin pore çapkiniyên agehdar ra gihandîne ku armanca ve hevkirtinê diyakirîne helbesta Amerîkayê ji bo gera bêya gotûbêjan ku biryarê roja şemiyê vere li dersiste. Dî civînê di kesayetê wekî cîgirê yekeme serokê Trump J. Vance, Vezîrê Derve Marco Rubio, Vezîrê Parastinê Pete Hegseth, şevirmende evlekariya neteweyê kes resmî Mike Waltz, lere taybeta Trump Steve Wittek, rêvebere CIA John Ratcliffe, rayedarên tenê Dema ku Vance and Whittaker parizmaniya diplomasiyê kirin û bangalî hevhatînê kirin da ku bigî hîjin rekeftineke kesayetiyên Mina Rubio and Waltz nezîketiyê kişkirin. Lêvelê Trump ji aliyekî me dexwazanî hevkîrin çareseriya diplomatîk bikî ji aliyê din ve ji geflê Îranê Swariye operasyoneke leşkerî یه خودنویس طلا جلو چشش برق زد شرف رو داد و ادب مهمونی رو خط زد یه خودنویس طلا جلو چشش برق زد شرف رو داد و ادب مهمونی رو خط زد